ku werin berdan li kî derê bin. Temaşevanên hêja em niha mê vegerin babeta me ser rewşa Kobanê. Me mêvandariya Mamoste Elî Îbrahîm kiribû, endamê Komîta Navendê ya Partî Demokratê Kurdistan Sûriye ji Kobanê. Mamoste tu bi xêr bê. Zor spas ji bo. Mamoste tu yanî ev e ne demeke dirêj e tu ji Kobanê hatî Herêma Kurdistanê. Tu ji me re behsa rewşê bikê li Kobanê bê çawa ye? Bi rastî rewşa Kobanê eva bû saleke dorpêçkirina bajarê Kobanê ji halê DAIŞ de heye, ji rexekî dîn de dorpêçkirinekî dîn min tînme ziman ji halê Tirka de jî heye. Ji ber ku bajarê Kobanê li ser sînorê Tirkiye, dewleta Tirkiye ye. Her dergehekî bi Tirkiye re heye. Ew dergeha jî bi şeklekî tê bi kar anîn bi şeklekî zor biçûk di halatên însanî de em bêjin di halatên mirovayî de. Lê ez dikarim bêjim bi şeklekî giştî rewşa Kobanî di wextekî zor xerab re derbas dibe. Xelkê Kobanî li pêş hicretekê ne, hicretekî ku ti caran Kobaniyan ev hicretan nedîdît di jiyana wan de. Ez bawer im ev jî temenê ku dirêjkirina şoreşa Sûrî bû. Eva nêzî çar salan e şoreşa Sûrî ber xwe da hemî şerayînên îqtîsadî yê Sûrî yê em bêjin hatine girtin li ser xelkê û hemî ew karmendên yê Kobanî yê ku li bajarên dîn bûn ew wekû şarê mezin Heleb û Şamê bû jî vegeriyane nêv Kobanî. Derfeta kar û şixul ji bo wan nebû. Yê din jî ji halên astengî nefsî de em bêjin xelkê zor astengî nefsî dibînê ji ber ku Kobanî ev bû saleke dorpêşkirî ye xelkekî Kobanî nikanê heta serdana nêzîktirîn bajar li Kobanî bikê Heleb bû em bêjin wekû danstandinekî jiyanî naqeba Kobanî û Heleb de hebû çi di warê aborî de çi di warê xandinê de çi di warê hemî tiştî de. Lê ez bêjim ev jî bû bûyerek ku xelkê nan nema tehemula xelkê bibê, hicretek dest pê bikê, ew hicreta jî ez dibînim hicretekî zor xerab e, valayakê wê di şarê Kobanî de çêbikê û her wiha min agahdar im û min dizanim ev hicreta li hemî Rojava dest pê kiriye ne tenê li Kobanê. Yanî li Kobanê jî ev koçberiya ya ku tu behsê dikî. Koçberiya mamosteyan jî revandine, xwe direvênin ji wir. Bi Xwedê di beşan merî dikanê bînê ziman. Yek koçberî ye û yek jî revandin e. Li ber ew rewşên ku Kobanî tê de ye hemî şarên Rojava tê de ye. Ji halekî de wê çawa ku tu hemî jiyana mirov tengav bikî ji halên DAIŞ'ê de be, ji halên dîn de be, ji halê ew qanûna ku vê talî Kantona Kobanî wanî meydanê ew kanto ew biryara ku tecnîd li îcbarî anî zimanê bîtir dewafiê bûn ku dewafiane xelk hicretî derveyî welat bike bi ziranî ciwanên vî bajarî. Lê ez dibêjim ne tenê va sedema a koçberkirina Kobanî ye. Sedemekî mezin jî heye ew sedema aborî ye ji ber ku salek e Kobanî dorpêşkirî ye, Kobanî bajarekî ji hemî alî de. Min dikarim bînime ziman yanî yek tişt ew tiştên yanî biçûk yê ji bo jiyana mirov av û kêrebe alîtrîk. Yanî ew bû saleke alîtrîk û av li bajarê Kobanî nebîye her Kobaniyan xwe bi xwe bi rêva dibirî çiye ji bo ji bo jiyana xwe yanî. Çima nîne av û kehrebe mamoste? Gava şarê em bêjin şarê nêzîkî li Kobanî ê ku ava Kobanî ji Çemê Fûrat dihat. Çemê Fûrat nêzîkî Kobanî ye bi 30 kîlometran. Ew mihetatên li wir yê avê ketine du destên komên tundrew yanî em bêjin da wekû DAIŞ. Ew birînakî bi yekcarî li ser Kobanî hate birandin. Her wiha jî em bêjin miheta kêrevê ya ku dihate Kobanî ewla jî niha ew miheta hemî ew di bin destê DAIŞ tê û di bin destên komên tundrew wekû DAIŞ tê. Ew bû sedemek ku ev tiştan li Kobanî qut bibe. Lê bîtirî vê ez dajom yanî Kobanî û Amûda di bajarên taybetmendiya xwe li Rojavayên Kurdistanê hebûn. Bajarên her bêjin bajarên pêşeng bûn di şoreşa Sûrî de. Ez dibêjim balên dîn dikişînim her ne hewa tenê DAIŞ tenê dorpêçkirina DAIŞ e li ser Kobanî, dorpêçkirina rejîma Sûriye, dorpêçkirina dijminên Kurdan e li ser va her du şaran heger tu temaşayî Rewşa Rojava bi temamayî bikî tê binêrî du şarên biçûk wekû şarên Amûda û Kobanî girantirîn tişt li wê derê diqewimê. Ji bo çi ye? Ji komkujiyan, ji ji dorpêşkirinê, ji hemî tiştên jiyanê li ser we herdu bajaran. Min di baweriya min de em temen Amûd û Kobanî temenekî herî giran datîne ji ber ku ewna pêşeng bûn di şoreşa Sûrî de. Azadîxwazên wî bajarî, ciwanên wî bajarî her pêşengê şoreşa Sûrî bûn. Lê mixabin ez di vir de tînime zimanê. Di bajarên wekû Kobanî û Amûda yanî ew di bajarên ku di pêşengiya şoreşa Sûrî de ala. Şoreşa Sûrî rakirin. Bi sloganên dijî dîktator Beşar Esed rabûn. Lê mixabin di vê demê de em dibînin yanî ne alîkariyên mirovî, ne alîkariyên îxasî, ne alîkariyên siyasî li ser van her du şaran de nayên. Yanî min wekû endamekî Encûmena Niştimanî ya Kurdî me jî û min endamê tîkilî derva me yê Encûmena ya Xoceyî ya Kobanê me bi hemahengiya Sûrî re Heta niha eva sê sal li ser şoreşa Sûrî re derbas dibe. Min dikarim bijim Îtîlafa Sûrî ew Mekteb el Îxasê we Dam dikarim heta niha 100,000 dolar ji bo meşarîên avê û meşarîên îxasî rê kira ku dema nîv milyonek Kurd di Kobanê de bi kêmayî jiyan dikin. Pere hevpeyman pere şiyandibû wek alîkarî. Yanî ew çi bi wan tê alîkariyên ku digihin bajarê Kobanê? Baş e heger em pîvanekê bikin li ser 100,000 dolarên ê ku dişînin ji bo yê nîv milyonek Kurd li bajarekî wê çi pîvan, wê çi alîkarî bi mirov re bike, wê çi alîkarî bi malbatên ê ku bi wan re bike. Ez dibêjim ew tiştekî pirî kêm bû wek ku ereb dibêjin zerret rimel fil uyûn bû yanî uyûn bû ji vê bîtir neçû. Lê ez li vir dibêjim yanî ew kesên me ew komîteyên yê kurdî ya em bêjin ew grûpa kurdî ku di hundir hemangiya Sûrî de Dibê ev tiştana ber çav bigirtana. Yanî min wekû şehrezayekî di warê îxasî de li Encûmana Niştimanî ya Kurdî ta bigî Encûmana Niştimanî ya Sûrî ta digî hemahengiya Sûrî. Yanî çima ew mebalixên dexim û ew îxasatên yên mezin ji bo şarên ereban diçin, çima ji bo şarê kurdan naçin? Heta niha min rexneyekî tund li biraderên xwe ê di hundir hemahengiya Sûrî dane. Ku nikanûne va şêwa bi şeklekî cedî li ser bisekiniyan û bi hemengiya Sûrî re bigine rewşekê ku alîkariyên bi şarên Kurdan re bikin. Ev lawazî sedemê wê çi ye di nêrîna te? Di nêrîna min de lawaziya di çûna Kurdan de di nav hemehengiya Sûrî de ji berî vê hebû. Derengbûna Kurdan, derbasbûna derengbûna wan di nav hemehengiya Sûrî de hîşt cihê pêgehên Kurdan. Yanî tu ne pê re bûyî eger Kurd tevlî hevpeymanê bibin? Min pê re bûm ku demekî zûtir biçiyana. Ji bo ku pêgehên xwe baştir bigirtana di hundir em bêjin opozîsyona Sûrî de çi ji Encûmana Niştimanî ya Sûrî heta bigî hemangiya Sûrî yanî Kurd di wextekî dereng de çûn pir wext di ser xwe re derbas kirin. Yanî ev bû sedem ku daxwazên wan cîbecî nabin? Ez dibêm sedemekî sereke ye ku Kurd mefasilên reîsî di hundir hemahengiya Sûrî de nikarin bigirtana bi dextekî dewlî bû ya bi dextekî em bêjin herêmî bû. Ku Kurd beşek ji hemahengiyê bigirin ya. Lê niha Kurd dîfaa vê yekê dikin ku ew di nav hevpeymanê de ne û pê dibêjin em ê bigihên tiştekî ku em di nav de. Ev bi taybetî yanî tiştekî tê ziman yanî lê heta çendî hatiye holê heta çendî ev tişta bûye li ser meydanê min heta niha ne bawer im ku ev tişta hatiye meydanê û tiştek li ser kar bûye yanî. Belê em vegerin nav bajarê Kobanê mamoste Elî. Zehmetiyên yani te behsê kir şerê DAIŞ'ê û şerê ku derdikeve li derdora wan gundan dihêlin xelk koçber bibin yan jî birevin. Tundrûyê bajara de di nav xelkê de çi zehmetiyê taybet hene yanî ji bilî avê û kehrebê ciwan çima derdikevin? Xelk çima nema dixwaze li bajarê xwe bimînê? Yanî gelek hene dibêjin em ê bimînin. Kurd derdikevin hinek ereb dikevin cihê wa de malê wa de dibêjin jiyan li vir çêdibe em ê li vir bimînin. Ew çima direvin? Zanî Kobanî di astekî yanî baş de be ji bo di texyîra demografî ya li Kobanî. Bajarê Kobanî ez dixwazim bînime ziman bajarê Kobanî pêk tê ji bajarekî nêzîkî 200,000 mirov e û her gundê bi wê re girêdayî nêzîkî 400 gund e. Lê bi zelalî ew ew gundana hemî Kurd in û nav navbenda bajêr jî ez dibêjim ereb tê de nîne û ew Olên dîn û neteweyên dîn tê de nîne, heger hebin jî muwezefê dewletê bûn yê kevin bûn niştîcî ne li bajarê li Kobanê. Nakokiyên siyasî bandora we çend e mamosta? Min dixwazim ji berî vê wî me ziman te behsa ciwanan kir. Divê ezmûnek ji bo jiyana ciwanan li her derekê bê bê tewfîrkirin da ku ew ciwana dikanimê îstîmrar di welatê xwe de bike da ku dikanimê bergîriyê li xak û niştimanê xwe bike. Min dibêjim ew ezmûnê hîro Rojava heye û li Kobanî heye tiştekî ciwanan nehêle ku ciwan Bimînê li ser erdê xwe û bimînê wekû dîfaekê, wekû em bêjin dîfaekî mustemî ji ber xak û niştiman û welat ve bikî. Heger ciwan ne azad be bi gotina xwe, heger ciwan ne azad be bi xwendina xwe, heger ciwan ne azad be bi ger û çûnên xwe, wê çawa ew ciwana dikanibe li wî bajarî em bêjin îstîmrariya wî Çima ne azad e? Ez dibêjim ew bandorên li ser Rojava ne tenê li ser Kobanî heta niha ji Derayê de bigire ta tu bigî li ser taxê çemê Dicla mirovekî Sûrî tenê azad bê. Ji ber ku yanî beşek ji Sûrî di bin seytara rejîma Sûrî ya îstîbdadî de û beşên dîn herî girîng di bin. Desthilatên komên radîkal yên tundrew ya jî heta digî şarên Kurdan siyasetekî tek alî, tek nêrîn, tek wekû dibêjin tê meşandin li ser ciwanan de. Baş e min derfetê werdigirim ji bo ku ew ciwanên hicre dikin nispakî bilind ji wan e ew ew biryara ku kantonên em bêjin her sê kantonên yên PYD'ê li Rojava dan ku xelkê bikişîne li bin eskerî di bin darê wê qanûnê de. Min di vê re de yanî pirsiyarek xwe pirs dikê, heger mirovek bê îrada xwe biçê şer bikê wê wê çi şerî bikê gelo? Belê. Min bawer im yanî dibê biraderan li xwe vegerin, dibê ew mirovên hane bê îrade, bê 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 qenaet û bê bê bawerî biçine şerekî jî nikarin wê şerî bikin. Ez bawer im dibê vegerin, dibê em ezmûnekî li hevde vegerînin Kurdistana Rojava. Li ber wê pîlanên meztir bê dedît yanî ew miqewimat û ew alî ew îmkaniyatên li vê derê dest Kurdistana Iraqê de û dest gelê me li vê derê bû çi pîlan li serê wan qewimî xelk çi pîlan li serê wan hat. Lê mixabin gava tu vegerî pîlanekî biçûktirî wê li serê Rojava we were wê çi bi serê me were yanî dibê ez dîsa vedigerim li ser vê ekranê li we dibêjim. Dibê Kurd em mihtacî ku li hevde vegerin, nav mala xwe çêkin, em li protokola Hewlêrê vegerin, em li. Lê ji bo çi hûn venagerin? Ez dibêjim astengiyên heta niha ku çêdibine ew ji halê biraderên me yê PYD'ê de tên çêkirin. Wan hikûmetek damezrand wê çaxa ku. Ji ber çi mamosta hûn daimen her tiştê dixine hestê PYD'ê de? Yanî ji ber çi heta niha partî nikariye tiştekî li Kobanê bike ji bo va ciwana yan vê koçberiya ku xelk diçin ji wir? Heta niha partiyên siyasî ne tenê wekû PDKS, wekû em partî yanî em em nikarin tiştekî bi bo ciwanan bikin. Her partiyên hundir Encûmena Niştimanî ya Kurdî de û her saziyên sivîl û ew jî nikarin bikin yanî. Min yanî wê çawa ku tu destayekî dadmezrînî ya dewletekî ya kantonekî dadmezrînî, Hetmen wê li ser wacîbatê milet hebine li ser te, wê hiqûqê milet li ser te hebine, wê. Win çima nikarin tiştekî bikin dezgehekê bo xwe çêkin? Baş e yanî wê çaxa ku ev kantona hatine damezrandin ne bi alîkarî hemî em bêjin partiyên siyasî li Rojava bûn. Her ji halên PYD dihate damezrandin û hinek tevlî wê bûn, tevlî vê kantonê bûn. Lê Kurdên Rojava bi hewceyî meşrûekî, bi hewceyî Tiştekî feretirî vê bûn, bi hewceyî hemohengiyakê, bi hewceyî biratiyekî meztirî vê bûn ku em dikanibin. Yanî ji bîlî ku niha em xelkê qanûnekê derdikin, biryarekê derdikin ku xelk dibê biçê çekdarî di di kantona de bike. Baş e yanî ji berî vê yanî heya texisûsiya kurdî hebû em wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî û wekû Encûmena ya Rojavayê Kurdistanê me biryarek wergirt ku em leşkerekî Leşker ew beş çêkin nav her du encûmana de ew leşkera jî bi şêweyên ku em bîne holê bi şêweyên ne îcbarî bê. Nizanî. Lê ez dibînim hemî ev tiştên têne qewimandin sedemên wê ku berjewendiyên hizbî yê teng in heta na Kurd tê re derbas dibin û ez bi hêvî me yanî ku em ji va berjewendiyên hizbî yê kîja alî? Gelo Ne her du alî berjewendiyê xwe bi rê ve dimeşênin. Ez dibêjim heta niha yanî me wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî, wekû PDKS dikanibû tiştekî pirî baş bimeşand li Kurdistana Sûriyê, dikanibû Kurd biparastana ji şerê birakujî. Yanî ew metirsiya here girîng bû, ew dijminên Kurdan ê derî dorên Kurdan ew pîlanên wisa hebûn ku Kurd di nakokiyên xwe de biçine şerekî birakujî. Ez dibêjim ê ku ev tişta pêk nehanîn sereke partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurdî bûn û kesên di nav Encûmena Niştimanî ya Kurdî de bûn ji berjewendiyên xwe yên tek û heta tu bigî yê partî berdan û hemî tişt ji bo PYD û ji bo wana berdan ku ewna desthilatdar bin li Rojava. Lê ta ku şerê birakujî neqewimê. Ez dibêjim heta astekî Kurdên Rojava di vir de serkeftî bûn û Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî serkeftî bû. Lê dîsa careke din vedigerim bi çawa pîlan bigê pîlanekî navdewletî yan yan herêmî dibê Kurd em li xwe vegerin. Em Kurd wekû berjewendiyên xwe yê teng yên partiyetî berdin dibê em li pîvanekê û li Panogramekî hewbeş netewî kurdî em vegerin. Belê, hûn ê yanî hûn ê çi bikin mamosta ez dixwazim vê pirsyara dawiyê ez bikim. Pîlanê we çi ne li pêşiya we ji bo kurd lev vegerin li Rojavayê Kurdistanê? Ê me wekû min endamekî Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê me her di kongreyê me yê herî dawiyê de jî me got. Ji bo Kurdan nîne ku em dikaribin mala Kurdan bi quwet bikin. Mala Kurdan jî dîtina me de, di nêrîna me de Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye. Beşekê girîng ji xelkê digire û beşê herî sereke di Rojava de ku em dikaribin nav mala xwe çêkin û em dikaribin hêzekê bidin, quwetekê bidin Encûmena Niştimanî ya Kurdî ku dikaribin li Rojava karê xwe û xebata xwe bişopînî. Lê mixabin heger rewş bi vî hawî biçe ez dibêjim ev rewşa ne di Di salhê me de û ne di salhê biraderê me di Encûmena Xerbî Kurdistan de be jî. Yanî gava Kurd Kurdistanekî vala bê milet bê, bê xelk bê, bê bê kes bê tê çi Kurdistanê li ji bo xelkekî damezrînê. Yanî min li berî vê jî li Tirkiya bûm min temaşeyê xelkê dikir ku ciwanên Kurdan ji Rojava bi rojane sedan hicretî bo Ewropa dikin. Gelo wê ewa ew ciwana heger hicretî Ewropa kir çi alî, çi desthelat, çi îmkaniyetê me hene ku sibet em vegerîne ji bo welat? Belê, belê zor spas Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratê Kurdistan li Sûriye di me re amade bûyî li stûdyoyê. Spas. Zor spas.